Qedirgiran wek efsane tê gotin ku Seraya Mamed Axa keçikeke pir ne xweşik bûye. Wisa dibêjin xêr giran li stûyê wan. Dibêjin Seraya Mamed Axa ne xweşik bû. Mamed Axa jî got bira bextek li vê keçikê vebe, dêriyekî xêrê jê re vebe. Got ez çi bikim çi nekim ji dengbêjekê re got li ser keça min kilamekê bêje. Kilamekê bêje bila ev kilam belav be, bila însan bêjin ev Sera pir xweşik e û ez Her xwezgîniya wê. Li ser vî qaydeyê dibêjin dengbêj rabû kilamek got, ev kilam belav bû. Di hezerê xwe ji da. Û piştî wê jî bextek li serayê vebû lê sera zewicî kilam ma. Wisa ye xalo? Wellahî gotina ez diwêjim ez we re bêjim. Sera Mamed Axa Pir keçeka heyf bû. Çira va nawêje? Belê. Sera Mamed Axa bûk bû dergiştî ma, qelendê wê gelek bû, du sala dergiştî ma. Sera Mamed Axa weta siyar kir birine Gêdîka Ardeçayê, orta havînê biharê de berfê lê kir, bûk berbî 17 siyala de wê derê dormîş bûn. Ewa kilama Sera Mamed Axa dibêjim ew e. Ew ê hûn dibêjin nizanim. Mamoste Metin. Erê biraw. Kilama Seraya Mamed Axa Çîroka wê dengbêjê me jêr dibêjin jor dibêjin rast e. Ez dixwazim ser lîrîzma di nava kilamê de gotinê kilamê û miqamê kilamê û hevgirtina wê ez ez bêjim. Çawa bîna kilama Qazê çend kilamê wisa hene Abdulayê bira li nava dengbêja de Kilamên nav nîşan in. Seraya Mamed Axa jî kilamekî bi nav nîşan e. Malava. Li ser terîfa terîfa bedewiya keçika ez bêjim hema hema li rêza yekê ye. Malava. Niha kekê Mihemed vê tişkî bêje deh zêr. E belê. Eva mijdevê mamoste Ehmed Aras. Belê. Him jî ji malbata mamoste Ehmed Aras. Seraya Mamed Axa ji Xalyaza me ye. Belê. E, ji herêma Xalyazê ye. Belê, yanî yeke jêhatî bûye, hesnê dinyayê nerm bûye. Îja bavê dibêje ez ê ça bikim? Bira keça min ji here mêr, keça min keçeke heyf e. Digire deh zêr dide dengbêj. Dide dengbêj wê kilama Seraya Mamed Axa ser derdixe. Ev jî tê me destê mamoste Ehmed Aras. Pirtûka xwe de jî dinivîse mamoste. Rast dibêjî. Xelkê zozan anî Gêdîka Arde çayê ku ye? Belê nexêr eva nêzî me zaten me jî elaj gelê dertê herêma Xalyazê ewa bayê Gurro bayê Çerxo nêzîkî xalê min e jî nêzîkî xalê min e belê belê ewa gundê Gulo Milo ew xelqê wir e. Belê na ez tişkî bêjim di vê programê de vê bernameyê de derket ku li ser kilamekê du gotin du çîrokên cuda hene û bi vî awayî jî divê lêkolîner ser vê bikolin ji xwe Ku milet, dengbêj, gel çi bêje bi çi bawer bike çand wisa dewam dike. Rast bî. Di kulturê de jî ev heye. Xalê Mihedîn dixwaze kerem ke em pir dirêj nekin kilama serayê. Lê seroyê. Lê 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 lê. Seroyê me boriya ber Furate rozino ber pê xawîtiya kulekê derya xwe Alpo axê bira xwe qeyterê dewa piştekî muha bizina Gundî derî jî nano milê bile bûna Seraya Mamed Axa nerîtiya tu qîza qet tu bûka qet tu jina Qedera seraya Memed Axa dikeve derê neyore va dijmina Mirê kirasekê seraya Memed Axa radaye ser tevya bê tevya tu şawarî korî min narî kopî tinyalî seqetî çakirasê. Hena neyrikê qol baxê va badina wayê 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 Gundî derê jî nan û loma gazine kir Seraya Mamed Axa xeyde wê da nayê Axê hey wayê ey wayê ey wayê. Lê Serayê Lê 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 Serayê li me bariye ber parça Berfê xawite kulekê de yo Sîna me dest ve qeyterê dewa bira xwe biştemiya Bêje terziya Sawarî korî milanî topanî nigarî seqedim kiraseke seraya mamê vegera daya ser terziya çawa kin bir yekin dijî nana li gelika berfê da gelika we berçayê nava berfê da nagere ser hema neynikê kolbaxê bazina va moriya serayê Keko seraya me mela xwe çi bike şilxa feliqa xayî bûka taze radnayê hey wayê ax hey wayê hey wayê hey wayê. Lê serayê lê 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 serayê min got Sibeya serê min dêşe li bona seraya Mamed Axa serê min dêşe dilê min birîne Gundî derî jî nana kerîtiye kê bînaye Berî bûka teze şiyar ke li gelika wan derçayê Orta biharê havînê gelika werdeşayê şepa berfê da tevî bergê bikê hevdest yara we bimîne serayê ax serayê ha serayê dilber to yê nesekine were ber şirayê bine serê hefyayîn gadîn û bala xwe didayê seraya me meda xeber hebûna bezemî şû. Bela bela Ûsif bi zelê xwe. Keko şansi bextê merva tinik be feleka xayîn xayîn el merva re neweke tu zorî nayê axe hey o aseroyê.